Ji stûdyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me hêja li her derî dembaş. Niha dema pêşkêşkirina bultena demjimêr yek e. Fermo giringtirîn senûçe. Li Selaheddîn Serok Barzanî pêşwaziya serkirdeyê Kurd Abdurehman Apo kir û kêfxweşiya xwe bi serbestberdana wî daxuyanî. Doktor Ebdulhekîm Beşar banga diyarkirin û zanîna rêjeya Kurdan li Sûriyê dike. Erkana Rûsî dibêje ku Amerîka dixwaze keyanekî Kurdî cuda ji Dîmeşqê ava bike. Dem baş. Duh Çarşemê li Selahedîn Serok Mesûd Barzanî pêşwazî li kesayeta siyasiya Kurd û endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye Abdurehman Apo kir. Di wê hevdîtinê de Serok Barzanî xweşhaliya xwe bi azadbûna Abdurehman Apo di zindanê nîşan da û ragihand ku cihê mixabiniyê ye ku gelek ji tekoşerên wek Abdurehman Apo bi destê aliyekî Kurdî dikevin zindanan de. Serok Barzanî hêvî xwest dawî bi êş û azarên gelê Kurd li Sûriyê were. Her wiha Serok Barzanî dilgiraniya xwe derbarê pêşeroja Kurdan li Sûriyê derbirî û got ku niha rewş aloztir bûye û gelek kêşe hatine pêşiya gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê û ev cihê daxê ye. Ji roja Duşemê ta îro pêşwaziya pîrozbahiyan ya Apo li Ofîsa Rêxistinê ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê li Hewlêrê berdewam e. Endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Doktor Ebdulhekîm Beşar banga diyarkirin û zanîna rêjeya Kurdan li Sûriyê dike ku tanha tu amarên fermî derbarê rêjeya Kurdan li Sûriyê tune ye. Doktor Ebdulhekîm Beşar, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, gotarek derbarê hejmara Kurdên Rojavayê Kurdistanê belav kir û tê de xwest ku rêjeya fermî ya Kurdan li Sûriyê diyar bibe. Di gotara Doktor Ebdulhekîm Beşar li jêr navê Divê ew ji bo zanîna rêjeya Kurdên Sûriyê bilivin belav kiriye û tê de hatiye, Ji ber ku tu amarên fermî ji aliyê rejîma Sûriyê û rêxistinên navdewletî derneketiye, Tanha rêjeya Kurdan li Sûriyê nenas e, lewma nakokiyên mezin di rêjeyên destpêkî ji Kurdên Sûriyê re heye. Doktor Ebdulhekîm Beşar, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, her wiha bal kişandiye ser ku aliyên şofînî li Sûriyê bi berdewamî kar ji bo kêmkirina rêjeya Kurdan li Sûriyê dikin. Ji aliyê xwe ve Tevgera Kurdî tu lîkolîn derbarî rêjeya Kurdan de nekirine û tune ye. Her wiha rêkeftin li ser rêjeya destpêkî jî Navbera tevgera kurdî de tune ye û piştbînî ji hev dûr in û cudahiyek mezin di navbera wan de heye. Doktor Ebdulhekîm Beşar banga xwe digihîne aliyên berpirs da ku mafê kurdan di pêşeroja Sûriyê winda nebe û dibêje ji bo dayîna mafê kurdan di Sûriya pêşeroj de divê rêjeya kurdan bi fermî were zanîn û diyarkirin da ku bibe pêvan û pêwerek sereke ji bo destnîşankirina beşdariya wan Di dewleta Sûriyaya nû de û divê ew hemî kar ji bo diyarkirina amarên fermî ji Kurdên li Sûriyê bikin. Hevrêziya Herêma Kurdistanê ya Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê vexwendinek belav kir. Di vexwendineke giştî de Hevrêziya Herêma Kurdistanê ya Tevgera Çaksazî ya Kurd li Sûriyê got ku ew ê dîdareke şêwirî derbarê rewşa Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û şêweyên pêşxistina wê ji aliyê siyasî û rêxistinî ve li dar bixe. Li gor li gorî heman vexwendinê dîdar dê ji aliyê hevrêzkarê giştî yê tevgerê tevgerê Fêsel Yûsif ve siba roja înê demjimêr pêncê êvarê li hotêla Capitol ya li Hewlêrê were pêşkêşkirin. Desteya Erkana Rûsî û welatê Amerîka tometbar dike bi avakirina keyanekî Kurdî cuda ji Şama payîtexta Sûriyê û serbar dike ku welatê Amerîka bi bihaneya şerê rêxistina DAIŞa terorîst wê pîlanên xwe li rojhilatî Feratê bi taybetî li deverên Kurdistanê bi cî bîne. Desteya Erkana Rûsî îro welatê Amerîka tometbar kir ku dixwaze keyanekî Kurdî cuda ji Dîmeşqê paytexta Sûriyê ava bike û serbar dike ku rewş li rojhilatê Feratê bi taybetî li deverên Kurdistanî hin bi hin aloztir dibe. General Valîrî Gîrasîmov Serokê Desteya Erkana Rûsî îro ragihand. ku rewş li rojhelatê Çemê Feratê bi giştî roj bi roj aloztir dibe ji ber ku welatê Amerîka dixwaze keyanekî kurdî cuda ji Şama paytexta Sûriyê ava bike û amadekariyan ji Sûriyayeke federal re dike. Gerasimov da zanîn ku rêxistina DAIŞ ya terorist tenê li deverên rojhelatê Feratê mane, ango ew deverên ku di bin ejmûna hêzên Amerîkî de ne û bi bihaneya şerê rêxistina DAIŞ ya terorist, Amerîka dixwaze hebûna xwe li Sûriyê dirêj bike ta ku projeyên xwe yên plankirî di derbarê Sûriyê de bi cih bîne. Serokê Desteya Erkana Rûsî da diyarkirin ku di sala borî de Rûsya bi hemahengî li gel rejêma Esed tevahiya grûp û rêxistinên terorist ji nav birin, tenê hejmarek grûpên tundrew li Idlibê mane, ew jî li ber nemanê ne. Lê belê deverên rojhelatê Feratê roj bi roj şanoyên rêxistina DAIŞ ya terorist tê de çalak dibe, bê ku Amerîka sînorekî ji hebûna wan re dane. Gerasimov di dirêjahiya axaftinên xwe de got ku Rûsya di dema borî de ji Amerîka re gotibû ku ew ê operasyonên hevbeş ji bingeha Tenef ya leşkerî ku dikeve nêzîkî dergehê Tenef yê sînorî bi Iraqê re li dijî rêxistina DAIŞ'ê pêk bînin, lê belê Amerîka nerazî bû û dixwest bi tena xwe grûpên navborî ji nav bibe. Di her du rojên borî de Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê welatê Rûsya jî ragihandibû ku Amerîka bi karta Kurdî li Sûriyê dileyze û dixwaze ku dezgehna hikûmî elternatîv ango bedîl ji dezgehên ku niha li dar in durist bike. Lavrov ragihandibû ku ew yek ji Amerîka re nayê qebûlkirin. Ji ber ku bandora wê li ser yekbûna xaka Sûriyê heye. Di sala 2015 de jî ji berî ku Rûsya dest bi operasyonên xwe yên leşkerî di berjewendiya rejêma Esed de bike, di wê demê de nêzîkî 20 ji sedê ji tevahiya Sûriyê di destê rejêma Esed de mabû. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Ryabkov amaje bi federaliyetê kiribû li Sûriyê. Eger Tevahiya welatiyên Sûrî razî bibin. Lê belê piştî ku pîvana hêzê bi alîkariya Rûsya di berjewendiya Esed de hatî, Rûsya niha welatê Amerîka tometbar dike ku dixwaze keyanekî Kurdî cuda ji Şama paytexta Sûriyê ava bike. Rêxistina Dareşikran ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye semînareke rewşenbîrî birêkxistin dike. Li gorî vexwendina Rêxistina Dareşikran ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye belav kiriye, semînar di bin sernavê Rola Sosyal Medya li ser ciwanan û bandora wê di pêwendiyên civakî de ye. Dê ji aliyê medyakarê Kurd Rêzan Osman, endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye ve îro Pêncşemê demjimêr heftê êvarê li hola Koraw ya semînaran li kampa Dareşkiran dê were pêşkêşkirin. Xwendekarên Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên Kampa Domîz li Herêma Kurdistanê dimînin, berdewamiyê bi xwendina xwe tînin li zanîngehên Herêma Kurdistanê li parêzgeha Dihokê bi piştevaniya darayî ji aliyê her du rêxistinên navdewletî yên Davî û Spark gazindan dikin ku di vê sala xwendinê de pasên veguhestinê di navbera kampê û zanîngehê de nehatine dabînkirin. Ew xwendekar dibêjin ku ew yek barê wan û malbatên wan yên hejar girantir kiriye û daxwaz ji rêxistinên rêxistin û aliyên pêwendîdar dikin ku alîkariya wan bikin di vê derbarê de û çareseriyekê ji pirsgirêka wan re bibînin. Hecî Yûsif Şabi Hisên e. Ez li Zanka Dihok xwînim. Ez qismê min qismê komputer e. Ez merhela çar im. Wek tu bînî her spê her spê de em çûn tên li pasa em çûn tên. Par dema me kirin yanî heqê pasa me dan. Bes îsal ew nemaye qey mîzaniya we nema îsal nehatiye ji we re. Bes ke munezeme munezeme hinê arka me kir ke demê di me her heyv Ratibik dimen û em ka pê kulya xwe rê vebin û em em daxwazin ino arkar harkara me bikin û demê bidin me û hema demê demê nok heqê kirya pasê bo em temîn bikin û em spasiya we bikin. Ez navê min Mistefa Nureddîn Hacî ye. Ez me li Zankoa Dihok dixwînim merhela sê qismê komputer. Em destpêkê sibehê saet heşt em basa diçine camia. Dewamê me heta saet duê nîvro e û wek munezema hinek munezema alîkariya me dikin ya min munezema dafî alîkariya me dike ku em kuliya xwe birêve bibin. Wek hevalê min gotî ku par. Bas hebûn em dibirin û dianîn ser hesabê munezemeyê. Bes îsal dam nemaye û ew jî xilas bûye. Em hêvî dikin înşallah ku di rojên bihêt de dîsa ew munezeme vegerî. Navêm Zerdeşt Mihemed Belî, ez tilab li Camia Dihokê qismê tib'a merhela dudê. Min li bekalorya li vê dêrê xilas kir û ji min re tib derket bi biriya dama munezema dafî ku munezemeke UN dama yekiti û telebê me yê Rojava vê derê dama akit wa qebîl kir li camiê de û munezemeke dî jî heye ew jê re bêje spark ew jî dama gelek telebê me kir. Lê rastî gelek telebê me hene li vê dê ji binî ne spark û ne dafê goya her di temîla malî dama wa kit û ji we re kursiya de birînit li zankoyê de gelek teleb jê mehrûm mane wez'ê wa yê madî gelek te'ban e. Em hîvî ke ew munezemene muracea meselen muracea bikin wez'ê va teleba de gelek nexweş e dama wa jî bikin. Wek par defa me de teqrîben sih 40 telebe li Dihokê tenê qebîl kir. Îsal gotiye li Kurdistanê hemiyek wek Kedafî yê 20 telebe tenê qebîl kir û gelek hene piştî muqabelê we ware muqabele ji ware nekir munezemê û nava ji binî rafid hat. Wezayê me hêdî gelek zehmet e nikare xwendina xwe bikemîne wek hûn zanin. Berî bulten bi dawî werê dubare em ê ser nûçeyan bêne bîra we. Lê Selaheddîn Serok Barzanî pêşwaziya serkirdeyê Kurd Abdurehman Apo kir û kêfxweşiya xwe bi serbestberdana wî diyar kir. Doktor Abdulhekîm Beşar banga diyarkirin û zanîna rêjeya Kurdan li Sûriyê dike. Erkana Rûsî dibêje ku Amerîka dixwaze keyanekî Kurdî cuda ji Dîmeşqê ava bike. Bulten bi dawî hat. Her şad bin.